Guhdarê me, koşeyê me bor berdewam in, koşeya me yê dirêzê de koşeya çarçav e. Belê guhdarê me bi me re ye li stîdyo hevkarê me Amir Murad wê ji me re vê koşeyê pêşkêş bike. Lê destpêkê em ê nas bikin bê mijara me li ser çi ye mamoste Amir? Belê Neda sibaha bi xêr, sibaha guhdarê me teva bi xêr. Bi rastî îro em ê li ser mijarekê axivin, mijara ku gelek cara kesin hene tiştekî dikin, karekî diafirên û derdixin û hinekî dî wî kerî ji xwe re dibin, dikine karê xwe. Belê guhdarê me careke dî sibaha bi xêr. Îro di koşeya çarçav de em ê li ser çawa gava kesek tiştekî karekî bike û kesê dî wî karî bispêrê xwe bêjê ev karê ha min kiriye. Bi rastî di dema dawî de û di dema şoreşê de û bi rastî berî şoreşa Sûrî jî ji ber ku û bi taybet di alê wêjeyî de ti mafê parastina mafê afirandina pirtûkan û çitê wilo bi rastî tune bû yanî hiqûq tebe û neşr û çitê wilo tune bû. Ji ber wilo gelek dizî dibû bi rastî ji gelek hinek wê helbestekê nivîsên wê diyê bijîye min e. Yek wê gotinekê bijî diyê bêjeya min e. Yek pirtûkê derxê wê. Fa ev tiştê ha bi rastî gelekî peyda dibûn lê piştî şoreşê bi rastî me dî ev tiştê ha ji ber ku wek fewdakê çêbû, tiştek tevlîhevî gelekî çêbû. Ji ber wilo me dît ku bi rastî pir bû ev ev hala ha ev rewşa ha bi rastî pirtir bû û gelek tiştê wilo çêbûn. Tu dibînê yek tê wê rûnihê wê bêjê ev straniya min e. Belê. Û bi taybet gava kesek mirî bê. Kesê ku xwediyê karekî gava ne sax bê bi rastî gelek û bi taybet gava navdar jî bê. Yanî wek Mihemed Şêxo ez ê bêjim ez ê bêjim strana wî filan strana wî min nivîsandibû. Filan kes û nivîsandibû ez ê spêr me kesekî dî yanî. Filan kes yekî gelekî jêhatiye ne di wêjeyê de ne di warê kulturî de û çandî de di di wê bê sînaek çêkiriye, tiştek çêkiriye, aletek çêkiriye. Kesekî ê bêjê ew piştî ku ew cîhaz ew tiştê ha belav bibê wê bêjê ev tiştê ha me musaheme tê de kiriye û gelekî ev tiştê ha ez pê re teabîm û filan kes û min nas kir û dostên bû nizam çi bû û ez gelekî pê re teabîme û me Me ev fikre dayê de ji xwe yanî ne got wî çêkiriye bes min fikre dayê de û ez ne vala bûm ne vala bûm wî çêkir yanî. Fa ev tiştê he bi rastî hene çê dibin û bi rastî wek me gotî ji ber ku yasayek tune ye ji bo parastina mafê xelkê mafê kesê ku va tişta derdixê û pêşkêşî civaka xwe dike. Yaseke tune ye ku wa biparêzê û mafê wa biparêzê û bihêlê ew tiştê ku wa çêkirî ya wa bimînê. Ji ber wilo gelek cara kesên hene bi rastî gelekî jêhatîne jî bes nakin. Ev jî dihêlê ku civak wa kesa bixisirê, ji ramanê wa kesa bixisirê. Ji ber ku ew jî dizanin gava ku tiştekî bikin wê ew tiştê ha wê çê jêkî dîre. Ji ber wilo gelek hene ne bi hacetê ku tiştekî bidin. Ew kes ne jêhatîne û gihane kîfayetê di jiyana xwe de. Ji ber wilo dibê ji ber çemê bidin yanî. Ev jî bi rastî wê enaniyetek bê, hinekî wê tiştekî ne baş bê lê ji mafê wa ye jî ku ew tiştê ku ew derdixin bi rastî wa bimînê. Kesek newê û diziya we neke û vî tiştê ku ew derdixin neke ya xwe. Bi rastî ev tiştê ha gelekî heye û ev tiştê ha di nav me de belav bûye. Xwezî wek yasayana hebana yan aliyek cihek hebana her kesî gava tiştek derxist li wê dê tomar kiriban, secilan dibana hatibana çikirin. Weka tewsîqekê jêr çêkiribana ji bo me zanîbana di pêşerojê de ev strana heye kî ye meselen ev pirtûka heye kî ye ev cîhazê ku hatî çêkirin ya kî ye. Xwezî ev desteyên ku niha wek niha heyî di rêveberiya xweser de jî em karin bêjin. Desteyê heyî her yekî wek erşîfa ji xwe çêkê. Wek em bêjin desteya çandê erşîfekê ji xwe çêkê kesê ku strana çêdikin li vê dê kesê ku pirtûka çêdikê werê navê we bi stranê we bi ev nivîse heye kî ye. Yanî niha ez stran ne dibînim carna ez guhdar dikim li vê dê stran hatine windakirin kesê ku ew stran nivîsandin Û nema ti kes dibêje ev ya filan kes wê jî yanî. Ji ber ji ber pêşerojê de bi rastî wê gelekî sûdê jî dê me. Yanî gava yek werê dîrasekê çêkê, yek werê behsekî çêkê ser kes nekevin piştî ku navdar bibin yan piştî wefata we meselen. Yan ji bo mijareke gelekî giring ji bo em dîrasekê ser rewşa xwe ku em tê de çê bikin, bi rastî ew ew wesaîqê ha wê gelekî giring bin. Ew nivîsandinê ha û ew çitê heyî wê gelekî giring bin ji bo kesekî werê xwendinekê û nerînekê nuh li ser rewşa me derxê û binivîsênê û û bixwazê şîrove bikê. Timî em divegerin sedemê vî tiştî bi rastî ew in ku ew kesê ku diziyê dike, ew kesê ku diçe mafê Kesa wî mafî ji wa distêne ku ew tiştê wa yê wa bê. Ew kesê ha ji ber ku kêmayekî di hundir wî de heye bi rastî. Gava ez nikaribim ez tiştekî biafirînim, tiştekî nuh derxim, ez diçim tiştê kesê dî ez didizim. Gava ez nikaribim û ez ji xwe nerazî bim û ez nikaribim bihêlim ku ew kesê dî yê ku tiştek derxistî ez sûdê jê wergirim. Yanî gelek car e ez gava e diziyê dikim ji ber ku ne ku ez bi hacetê wê diziyê me di weke ku ez pere pere na bidizim mesela ne ku ez bi hacetê ji ber ez kesî dî bêşênim. Ji ber ez wî kesê dî ez naxwazim rewşa wî xweş bibê, ez naxwazim jiyana wî xweş bibê. Ji ber wilo kesek gava wek straneyekî bidizê Belkî ew stranê ne got bi haceta wê stranê jî yanî gelek navdar hene yê stranê Mamoste Îmad Darî cara wexta li cem me hazir bû behsa vê yekê kirin û stranek wîna bi taybet a wî bû got min li civatkê rûniştin nav hevalê xwe dim ew stran mucerede nû min lê xist ew stran bi zimanê xeyrî min derket yanî Rast e yanî ew jî ew jî di dîdara me ku me pê re çêkirî ew hevdîtina li vê dê me çêkirî bi rastî wê jî behsa vê mijarê kir. Û ew strana wî ye ku hatî dizîn, bi rastî ev jî mixabinî gelekî mezin e gava yek di civatekê de dilê xwe ji hevalê xwe re vekê, ji dostê xwe re, ji kesê ku pê re rûniştiye û stranekê ji ku nuh derxistiye ji ware bêje gava stranekê nuh ji yekî re dibêjim û hê berî ku ez tomar bikim bi rastî ez gelekî qîmet û qedir dimê de. Mana tu ez gelekî sîqetê dimê de. Gava ew kesê ha werê gava ev kesê ha werê û vê tiştê ha bidizê Gava ew kesê ha bidizê bi rastî wê çi bibê? Mana tu ew hevaltî ha şikand. Mana tu nexwest ku wek çîroka mamoste Îmad Darî nû nexwest ev kesê ha bi wê stranê navdar bibê. Hinekî ji qîmetî wî daxê. Ji ber wilo wê gelekî bi rastî wê bêtarek û mişkilek gelekî Nexweş bê, ji ber ku ew kesê ku dizî bi rastî kêmayîkî xwe dihsê, yek ya di dua naxwazî ku hevalî pêş kevê. Mamoste we got ji mer daxuyanîkirin bêhtir ev ev. Em karin bê dizî çêdibe yan jî û ev tiştê ku xeyrî xeyrî xwe dibin ji xwe re û dibêjin û me me çêkirî yan me jî derxistiye bi taybet ser tiştê kevin yanî ez dibînim ana nema ev qas wilo wê hebe lê tiştê kevin ji ber ge ji aliyê huneriyê de em ê bêjin meselen stranek hebû bi zimanê gelek huner hunermend de hat gotin. Rast e ev tiştê ha bi rastî di folklor de bêhtir çêdibe. Ji ber çi? Ji ber ku folklor tiştekî nehatiye wesqandin bi nivîsandin û bi aniha gava tu yek stranekê derdixî gava li ser youtube daxî tarîxa wê nas kiriye dîroka ku tomar kiriye ev strane ha. Di ser wê wê binivîsênê ev nivîsê ha ev gotinê ha ev helbeste ha ya filan kes e. Kî gotiye kî saz yê mulehine yanî yê ku saz çêkirî awaza wê nivîsandî. Wê her tiştî binivîsînê. Gava yekî dî werî bi dengê xwe jî tomar bikê yan dizîkê jî bikê. Wê di dîroka daxistina vî postî de yan vê tomarkirina ha de wê xuya bê. Ji ber wilo ez karim bi bi rengekî gelekî hesanî ez werim ez bêjim na ev ne strana filan kes wa ev ya min e. Ji ber wilo bi rastî ev wesaîlê teqeniyatê ku hatine derxistin vê diziyê hinekî kêm dikin lê tevlî wilo jî heye. Bes pirtir çê çêdibû di weke te gotî di folklor de. Tiştê kevin de. Ji ber gava di folklor wexta dihate gotin stran di civatekî de dihate gotin. Nedihate tomarkirin gelekî gelek car e. Yanî kesê ku tomar dikirin kesekî ku îmkaniyatî wî hebene bekerek çêkiribene. Ew bekere ha bi rastî li ser wa dikilifî û îmkaniyat berê tune bûn. Ez ê çêm heta stûdyokê û nizam çi û alîkariya min kê û filan kes filan kes filan kes. Gelek li malê wê bekereke xwe ênin ser bekereke dî wê secilênin û ji bo ew bekera ew bekere nusxeke tenê bû. Wê nusxê meselen wê dina Yekî dî wê ji xwe re tomar bike wê dîsa nusxa xwe vegerênê. Ev tiştê ha dihe va tiştê ha dihişt ku ev dizî ha gelekî pir bibe. Ji ber wilo niha gelek stranê me yê folklorî ne ku kesê wa windayî ne lê kesê wa hene xwediyê wa hene û ne kesê gelekî yanî kevnên wilo ku nehatine naskirin jî ne naskirî ne jî lê tevlî wilo jî Tevlî wilo jî hatine dizîn ev tiştê he. Ji ber weke me gotî ev tiqeniyetî hatine bûn û ev diziya ha yanî û bi rastî dizî jî di wê demê de çilo wexta yekî ji ev haleteke dî jî hebû û yekî ji yekî dibir di civateke dî de digot got filan keso gotiye. Heta tu bêjî filan keso gotiye qey te di wê civatê de got bes civata dî de wê navê te bêjin vêce. Wê bêjin filan keso ji me re gotiye. Yê cara diziwa gotî. Ev belkî dibû dizîke ne dizî bes çi talî çi dibû strana vî kesê ku ew pêşî gotî winda dibû dihat ji hineke dî re digotin îda piştî çend care çend civata ew stran dihate windakirin. Nema ti kesî zanîbû bê ya kî ye. Û û bi rastî ev hereka tewasilê jî gelekî hişt ku ev diziya çêbibe ew ji ber gava ez di pey strana xwe de nebezim, neçim ew ê ê dizîn û ew ê winda bê. Ji ber gava ez di vî gundî de me ez stranê dibêjim ew ji gundekî çê gundekî ji gundekî çê gundê dî diçê bajar belav dibe yekî dî bi dengê xwe tomar dike li vê dê Gerek mikarîbane ez bi dû strana xwe bikevim ji bo ez karim wê biparêzim ji diziyê û ji kesê dî yê ku werin bêjin ev straniya min e. Niha ew îmkanî heye wexta ez bi înternetê, bi Facebookê, bi Twitterê, bi YouTubeê, bi va wesaîlê hay tewasulê îctîmaî meselen ez dû strana xwe bikevim ev strana ha ez navê wê dênim ez ê zanibim bê li ku dê hatiye gotin. Li ku dê hatiye tomarkirin û ser çi wesîleyê û ser çi mewqeyê hatiye tomarkirin û hatiye daxistin, ez ê cih de wê bibînim yanî. Li vê dê yekî li Ewropa secilandibe, daxistibe bi dengê xwe, gava min navê yê danî, ez ê wê strana xwe nas bikim û ez karim parastina xwe bikim û ez bêjim ev strana ha ya min e. Belê guhdarê me bi vî awayî em gihane dawiya koşeya çarçav.